Sûretê Alî Îmran ayet 77. Em vê jî derxin Sûretê Alî Îmran ayet 77. Innellezîne muheqeq wanê go yeşterûne bi ehdillahî go dikirin ji xwe re bi wê ehd û peymana wê soza ku Xwedê ji wan standî go gotî îmanê bi pêxember bênin û wî emanetê xwe pêk bênin. Te di Tewrat û Încîlê de Xwe Teala ji wa Yehûdî filaha re ehdek, peyamek, sozek ji wa girtibû. Gotibû di piştî we re wê pêxemberê min ê axirzeman Muhammed werê nîşanê wî ev in ev in. Û we jî we li serê we gotibû erê we sûnd xwaribû. Haydî di bedêla vê ehd û soza ku we dayî de awanê ku ji xwe re dikirin pereyekî semenen qelîlen, pereyekî hindikê dinyayê ji xwe re dikirin, ha wanê wilo ulaîke la xelaqa lehum fil axîretî. Awanê wilo tu behra wa, tu paya wa di axiretê de nîna, wa behra xwe ya dinyayê de xwar. Wela yukellimuhumullahu Xwedê Teala bare naştexnê, wela yenzuru îleyhim û li wan namêzênê yewmel qiyametê, wela yuzekkîhim wa paqij nake, welehum ezabun elîmun û ji wan re ezabekî bi êş heye. Eynî weke ayeta ku me di sûretê Beqerê de me xwendiye, eynî ayet e. Ava Xwedê Teala li vê derê sozek ji me kiriye. Gotiye hûn ê va ayeta bibêjin. Wextê ku va ayeta em nebêjin, Ava em jî eyn dikevine binê vê ayetê de roja qiyametê tu behra ma di axiretê de nîne. Xwedê bi wan re naştexilê û li wan namêzênê û ezabekî elîm ji wan re heye wan paqij nake. Belê.